پشتی امضاکردنا ڕێکخراوەیەکی بەریە چەند ڕۆژان di navbera YPG û encûmena leşkeriya ya girtî da ya opozisyonê di derbarê veguhestina penaberan ji Ezazê bû Idlibê du roja yekşemê YPG rê ji heştê çekdarên opozisyonê re vekir ku birêya Efrînê derbasî bajarê Ezazê bibin. Ji ber pêşveçûna hêzên rejîmê li gundewarên Ezazê ew hêz ji Idlibê derbasî Ezazê hate kirin ku karibe rê li ber pêşveçûna hêzên rejîmê bigire ku negiha deriyê Sînûriyê ba bi Selamê ya Ezazê ku niha ew derî dibin kontrola hêzên opozisyonê de ye. Her wiha hêza Ceyş Es-Siwar a nîzîkî YPG û adnav hêza Sûriyaya Demokrat da li gundewarê Ezazê pêşva diçe ku hêza navborî her yek ji bajarokê Dêr Cumêlê û her du gundên Elqemîye û Mer'anazê kontrol kirin û ji balafirxaneya Minexê ya leşkerî jî nîzik dibin. Berênha bi çend rojan jî YPG her du gundên Çetelzaretê û Xerêbkê yên gundewarên başûrê Rojhilatê Efrînê kontrol kiribû. Her wiha girek bi navê Girê Mişkan yê di navbera gundê Mezin û gundê Başemra li başûrê Rojhilatê Efrînê kontrol kiribûn. Her wiha rejîma Sûriyê jî di pêşveçûna xwe de berdewam e û her diçe ji Sînûrê Tirkiyeyê nîzik dibe. Korawangeha Sûriya mafê mirovan jî ragihan ku hêzên rejîmê û Hizbullaha Lubnanî gundekê Fîn û derdora wê kontrol kirin ku 5 kîlometr li ber hêzên rejîmê dimîne ku bighe bajarokê Tir Rifetê.